Temaşevanên hêja pirtûkek li ber destê min e li ser lîderê Kurd Mela Mistefa Barzanî ye hûn dibînin. Pirtûk nû hatiye çapkirin. Navê pirtûkê jî Rêberê Efsaneyê yê Neteweyî, Netewa Kurd û Şoreşa Êlûnê di rojnameyên Rûsya û Sovyetê de di navbera 1958 û 1979 de kê ev kom kiriye naveroka vê pirtûkê Keremê Enqosî kom kiriye. Doktor Îsmaîl Hesaf jî ji Rûsî wergerandiye. Pirtûk arşîfeke gelekî dewlemend e li ser Barzaniyê Nemir di dema mayîna wî de li Sovyeta berê. Pirtûk ji çend rûpelan pêk tê, ji 492 rûpelan. Ji ber girîngiya vê pirtûkê min hez kir kesê ku wergerandiye Doktor Îsmaîl Hesaf kurdolog e, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Destê te sax e rastî te. Ew qas xwe pê re westandiye pirtûkeke gelekî dewlemend e. Min nû dît lê bi qasî ku ji dest min hat min naveroka wê li naveroka wê temaşe kir. Doktor tu karî ji min re hinekî behsa naveroka vê pirtûkê bikî? Belê zor spas. Bêguman yanî spasiya te dikim bo vê vexwendinê. Du yanî spasiya desteya Ensiklopediya Partî Demokratî Kurdistan jî dikim. Van karê wan ê mezin ê netewî ku van van kara tînin ber çapê. Destpêkê ez dixwazim amaje bi tiştî bikim kak Dilbixwîn tu zanî berê Serdema ku em li wir bûn, pirsa Kurd kesî nas nedikir. Ne wek îro mesela Kurdê me belawela bûn li dinyê û weşaxê te digot ez Kurd im, miletê Kurd 40 milyon e, 30 milyon e, çar perçeyî kesî pirsa Kurd hîç nezanîbû. Heta te bigota Barzanî. Yanî bi min bi xwe çêbûyî li Mosko, li Sovyet, li Polanda, li welatên din. Te digot Barzanî duha tamam. Barzanî nas dikirin? Navê Barzanî bihîstibûn, zanibûn. Bihîstibûn di radya de, di xebata wî de. Yani ez dixwazim bêjim ku nasnama netewî Kurdî û navê Barzanî pev hatiye girêdan. Yani doktor, Rûsan, Polonyan ew welatên ku di Sovyeta berê de bû. Polonya yani welatkî dibû bes axir yanî. Aha yani ama Kurd bi riya Barzanî nas kirin? Yani we şaxê kesî Kurd pirsa Kurdî illa kesê pispor. Aha. Yani ew Kurdolog Kurdolog. Yani mesela ew yê peywendî bi xebata Rojhilata Naveranê hebû. Yani ev ê din kesî pirsa Kurd nezanîbûn. Ji ber wilo xwendevanê Kurd we şaxê wek balyozxana Kurdistanê bû li derve. Komala xwendevana Kurd ew karana digiyandin yanî xelkê Ewropî, Sovyetî ew şêwe. Îca ev kitêbaya tebîî yanî di sedsaliya Barzanî de 2003 de Keremê Enqosî kurdoloj bû, siyasetmedar bû. Sala 79 bû endamê Komîta Navendî Partiya Komunîsta Gurcistan. Serdema Edward Şevardnazê. Ewî ev karaya bi rastî karekî mezin kir. Li sedsaliya Barzanî de ewî ew hemû rojname nivîsê ku hatine belakirin di rojnamegeriya Sovyetî de ji sala 58 heta 79 hemû kom kir heta wefata Barzanî. Yanî naveroka wê bêguman yanî ew yê tê di nivîsîne 28 yanî ziyatır 28 rojname rojnamegeriyê yanî rojnamevanê Sovyetî Rûsî ê mezin in. Yek ji wan Yevgenî Primakov e. Taban Yevgenî Primakov ne tenê rojnamevan bû, rojnamevanekî pir navdar e. Hem akademî bû, yanî mudîrê min bû li Rojhilat li Meheda Peymangeha Rojhilat Nasî Xutê çûm ew mudîrê min bû. Hem akademî bû, hem siyasetmedar bû, hem jî bû wezîrê derve û bû wezîrê emnî Sovyetî. Ew wextê dihat cem Mela Mistefa Barzanî ne tenê wek rojnamevan dihat. Ew dihat wekû wekû nûnerê Sovyetê. Yanî yanî nerînê Sovyetanîn didît meselen nerînê Barzanî çi ne yanî ser mîsalekê bêjim tişkî balkêş e. Di wê demê de carekê Primakov tê Kurdistanê di heman wext de Êrîk Rolo tê. Êrîk Rolo rojnamevanekî Fransî ye. Di heman wext de Mela Mustafa Barzanî Nemir ji war du çadira li kereka hev datîne û ew nizanin ku her du jî hatine. Yanî ew agahdarî hev tune. Xwarinê ji war datîne û bi war giftugo mufawada dike. Dirbin konê Primakov, Primakov wek nûnerê Rojhilat yanî bera komûnîstî û Erîk Rolo wek cebha emperyalî yanî kolonyalîzm diçir gel wî dadnişe gel vê yanî bizanibe Barzanî çend imkaniyatî wî hebûn ku karibe du zilhêzên mezin di heman wextê de bi war bibîne balansê çê di heman demê de her duyan bibîne. Doktor min dît Pravda nivîsandiye, Izvestiya nivîsandiye. Pravda, Izvestiya, Egeniyok, ya Ajansa TASS, Asya, Afrîka îro, meselen Vostoçnî Menax, Zarya Vostoka yanî Zarya Vostok yanî yanî stêrka Rojhelat. Sevrîmenî Vostok yanî naverastê Yani rojhilata taze. Baş e. Doktor. Zerûbêjom yani zor 20 teqrîben 22 rojname nivîsîne. Baş e. Helwesta Sovyetê wê demê çawa bû? Yani ez dikarim bêjim di wextê ku Mela Mustafa Barzanî vedigere bi tensîq li gel Sovyetê pêr tên yani zilamê wan kesê taybet bi Mela Mustafa tên Heta tên yanî tên têne Kurdistanê tên Iraqê tên Kurdistanê di baweriya min de yanî Sovyet wê çaxê heta de heta em bêjin îlkekî mezin yanî beşdarî şoreşê bû. Yani çilo beşdar bû? Yanî mutabaa pêdaçûn dikirin, alîkar dibûn, dîtin dikirin, nerîn didan Hemû zanyarî didan jor û hem jî yanî ew dikirin. Li ber wêna Sovyetiya tebîî di vê di vê kitêbê de yanî çi danê xuyanî kirin kak Dilbixwîn. Behsa kongrê partî kirin. Kongrê partî di wê demê de çêbûne. Kongrê Partiya Komûnîst dîtinê meselen dîtinê Barzanî sala şêstî ki çûyî Mosko Barzanî hatibû vexwendin bi resmî di helkeftina şoreşa Oktoberê de Sovyetê ew dawe kir, çûte Mosko. Piştî wê serkirde wek Dara Tewfîq û Samî Ebdurehman hefteyekê di gelek cara çûne. Ev ê behsa hemû dîtin û bîr û boçûnê partî û qiyada şoreşê kirine. Hem wiha helwestê Mela Mistefa Barzanî danê xuyanî kirin. Di vê pirtûkê de Tê xuyanîkirin ku milmilane yanî yanî sîra li ser Kurdistanê bi çi şêwî tê kirin. Yanî hem Xerb, Rojava, Emrîka, mueskerê Rojava hem jî welatên navçe çilo yanî ew dikin ku Kurdistan ji hemû alî de ew bikin. Ev yek. A di dua behsa şer tê kirin. Şer yanî meselen ew sihefî roj bi roj çûne Kurdistanê. Şer dîtine, behsa gunda kirine, behsa bajara kirine, behsa kuştiya kirine. Yanî hemû roj bi roj ew hedes yanî ev karaya karekî dokumentar. Kirine dokument. Doktor, çawa behsa kesayetiya Barzaniyê nemir kirine rojnamevanên Rûs, medyaya Rûsî li ser kesayetiya Barzanî çi gotine? Tebîî Barzanî yanî kesekî Yani tebîî nebû bi rastî yani yani efsaneyî. Ev kitêbe beşek ji jiyana Barzanî ye. Yani ji 58 heta 79. Wek em dizanin Barzanî tenha 75 sala jiyaye. Belam kek dibixwe dibê jiyana wî Primakov dinivîse dibêje jiyana Mela Mustafa tişkî zor sêr e. Dibêje ev ka biraya emrî sê sal bû dikeve hepsa Mûsilê. 2006 wextê dayika wî digirin ew jî pê rê ye. Piştî wê di Herba Elî Cejna yekê cîhan di wextê ku dire piştî wê dire Tirkiyê ba Kurdistana Bakur alîkariyê dike. Piştî wê şoreşa 31ê şoreşê dike. Di salê cengê di dua de 43 45 wextê ku miletê Asya, Efrîqya, Amerîka Latînî raza bûn Mela Mustafa şoreşê dike du sala sê sala şoreşa Barzanî di dua dike. Komara Mahabad dadmezirîn rola wî tê hebû. Piştî wê 12 sala li Yekîtî Sovyet dibîne. Ev qonaxina hemû dîrasayê xweşik nehatin dikirin. Yani ku dibê bi rastiyê heta ana ser Barzanî ku hatî nivîsandin ez karim bêjim tenha belkî 25% bi 30 bi ne zêde. Jiyanekî dûr û dirêj xebatekî bêhewane. Yanî Mistefa Barzanî kesekî wek wî serkirdê bi zeva rizgarîxwazî cîhan ne li Asya, ne li Efrîqya, ne Amerîka Latînî wekû wî ku ew xebata dûr û dirêj di 60 salî bêtir berdewam di bûyera de bû yanî kesî wilo li ber çav nabîne. Bi taybet şoreşa Eylûlê 14 sal 15 sal berdewam bû. Şoreşê wilo ka li ku hene yanî. Baş e doktor, te zanî gelek kes meraq dikin. Bêhtir 11 12 salan Mele Mistefa Barzanî Rûsya maye. Yani li Sovyet. Sovyet. Sovyetê maye. Her hevalekî wî şandine ciyekî. Ji hev qut kirine, ji hev cuda kirine. Xelk jiyana Mele Mistefa Barzanî li li Sovyetê meraq dike. Çawa jiyaye? Jiyana wî çawa bûye li wê derê? Bêguman wextê Mele Mistefa çû Sovyet, teban armancê wî hebû. Armancê wî pirsa Kurd bike pirsekî navdewletî. Pirsa Kurd bike pirsekî navdewletî yanî bi erebî tedwîl. Wextê çû pêşwazî lê kirin di qonaxê yekê de yanî cî dan wan û hevalî wî û çek dan wan ala esas wana meşq û tedrîb bikin. Piştî wê ew Cafer Baqîrof bû. Cafer Baqîrof sekreterê Partiya Komûnîst a Azerbaycan bû. Jêr dibêjin diktatorê Rojhelat yanî Stalînê didwa. Ew dawayê li Barzanî dike dibêje Kurd lazim e bibin beşek ji Azerbaycana Îranî. Dibêje hûn di hundirê Azerbaycan de em ê wekû îdarekê bidin we. Mela Mustafa Barzanî jêr dibêje dibêje em miletekî cewaz in. Peywendiyên me û bi we re em wek cîran in. Yanî razî nabe. Ji ber wêna Primakov teqa yanî balîkariya hinkî din rapor nivîsên ji Stalîn re û Barzanî birin Ozbekistan. Yanî îca Barzanî winda kirin. Li wê derê ma yanî li gunda û ew heta Stalîn mir. Sala 53 Adarê Stalîn dimri îca wextê ku ew tê navî çi Serokê Rûs Sovyet bû piştî bi bi Stalîn. Kî bû? Piştî wê wextê gotê Piştî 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 Stalîn. Piştî Stalîn. Piştî Stalîn. Yani wê dema dema ku edî Nikita Khrushchev. Khrushchev. Wextê Khrushchev. Khrushchev tê. Barzanî tê Moskow. Barzanî tê Moskow tê li deriyê Kremlê dixe. Dibe tu kî dibêje ez navê şoreşa Kurdî me. Elmuhim dirin wîna piştî wê îca bi Nîkîta Xruşov re dinê. Di vir de pirsekî balkêş heye Nîkîta Xruşov jê dipirsî dibe tu çiwa giya min? Barzanî jê re dibêje dibe min şerê pênc heft welata kirî giya min te. Şerê heft welata. Xruşov dibêje heft welat kî ne? Dibêje Îranê, Iraqê, Tirkiyê, Amerîkayê, Brîtanyayê, Azerbaycanê û Ozbekistanê. Yani Ozbekistan serokê wê şexê bi Baqîrov re rêkeftibûn rê nedin Barzanî. Dîkito dibêje çawa te nas kir? Te çilo nas kir ku Baqîrov kesekî wa ye? Dibêje ez wextê min dîme û nas kir bê çi yanî. Wextê wî dibînî tebîî tê Mosko Nêzîkî Senter Mosko cî dan wan. Îca peywendî wî çê dibin dir Yêrîvanê dir nav Kurda. Îca bi xêra wî îca radyo radya Kurdî dirêj kirin. Maheda peymanga Rojhatnasî li Mosko, Lîngradê, li Yêrîvanê, li Azerbaycanê 59 de rola Kurda berz bû. Kurda nasnama xwe bêtir hatin ser. Yani tê bîra min gelek kes hebûn li Sovyetê li wê derê behsa Barzanî dikirin. Pêwendiyên Kurdên Sovyetê û Barzanî çawa bûn? Gelek baş bû. Ewan dîtibûn behs bi min dikirin mesela Şerefê Eşîr, Şeref Şakiro ew cemaetana hemû dîtibûn. Yani Celîl Celîl, Orduxan çilo behsa jiyana wî dikirin. Îja li vê derê Rola Sovyetê ez ji te re dikarim di xalî dijî ew bikim. Di sala 63 de Sento hêrîşî Kurdistan kir. Sento te dî Helf Bexdad nema Tirkiye û Îran bûn Sento. Helf el Muahede el Merkeziyê pê dibêjin. Hatin hêrîşî Kurdistan kirin. Îran û Tirkiye û Iraq û Sûrî jî ew lîwa kişandin Fehed Şair û teyare jî şandin go Kurda bixeniqîn. Wê şaxê Andrei Andro Gromyko wezîrê derveyî Sovyet bû. Ewî di riya Mongolya gelêrî de dawa li Mongolya kir gotin pirsa Kurd bikînin. Umam Mutehîde Netewa Yekgirtû. Wezîrê Derveyî Mengolya wê ke salê 63 de navî Dogar Sorîn pirsa Kurd hilda civata Neteweyên Yekbûyî, Cemîyetê Mutehîde pirsa Kurd xistin rojevê û Andrê Andrê Gromîko înzar da da Enqera, Tehran, Dîmeşq, Bexdad ku eger hûn hêzê xwe ji Kurdistanê nekişînin em ê bêne nav em ê qebûl nakin. Rabû Sinto kişiya yanî wê şexê Pavel Dîmçenka Pavel Dîmçenka rojnamevarekî gelekî wêrek, mêr di 63 de nûsînek wî hebû li Pravda wan bela kir 63 laper bûn kir wekû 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 bereşûrekî bela kir 63 de dibêje Kurdistan şewite. Yanî behsa hêrîşê Beas, top, teyare yanî giştî Kurdistanê dixe ber çav. Yanî we şexê Sovyetiya bi rastî xwestin çi bêjin gotin xebata Kurda xebatekî adil e. Ewan dawa azadiya xwe dikin, bergirî li xwe dikin, xebata wan bi şer çareser nabe, baştî çareser dibe û her wiha hewldanê Emrîka û welatê Brîtanya û hevbendiyê wê welatê serdestê Kurdistanê yanî dane xuyanî kirin ku evana dixwazin pirsa Kurd teşwîh bikin. Yanî Sovyet bi rastî em qerdarê Sovyetiyanê ku wan pirsa Kurdî hem ziman hem dîrok hem netewe xebatekî gelek dûr û dirêj kirine taban vir dem nikarin yanî bêjin rolekî mezin wa hebû ev kitêb jî berhemeke ji van berhemê yanî ji ev kitêba ya ê got çap kirse hesabê xwe doktorekî navî Bekir Şah Mihemedê li Moskoyê serokê Peymangeha Kurdistan Rojavayê Asyayê ew belkî 30 kitêb ser bêrîka xwe çap kirin. Em spasiya wî dikin û em dixwazin ku zengînê Kurda Li roşenbîr û nûserê xwe xwedî derkevin van kara bigihîn ber destê millet. Belê. Dîsa destê te û Keremê Anqosî sax be ji bo amadekirina vê pirtûkê li ser Mele Mistefa Barzanî rêberê efsaneya netewa Kurd û Şoreşa Îlûnê di rojnameyên Rûsya û Sovyeta berê de. Dî spas doktor. Gelek spas dibû mîvanê min.